Keça Kurdiyê. Çereng û dîzanê Çereng û dîzana Kurmanciyê Lêla bînaringî Rûniştiyê li bin dara zîtînê û biyê. Desta Kumê tekdiranê zêriyê ye Dilê min diye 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 Dilê min jê hez kiriye. Gelî guhdara hema temaşevanên hêja dema we xweş bê. Em dîsa hatin ser tûr û folklorê kurdî, çêr çêrokên me yê kurdî. Ji bav û kala da ji me ra mayîye ez bi we ra kalê ve ku. Em ê temaşevanên hêja wan hemî xweş bin li dinyê, zarokno, tarinno û li ku derê bin, silav û rêzê me li wan e ji vir de hetanî bo derê, ez jî were dayika gel. Guhdarên hêja û delal çêroka me hêro bi navê ê wek hevdi hevdi nas dikê. Vê çêroka me ji bav û kala da ji me re maye lê tumergeha wê haniye ser ziman bavê Nûrî. Ji we re em kê vê çêrokê ji sêri de heta dawiyê ji we re bêjin fikir û ramana û aqila gemjê hilîne. Erê erê la beko erê. Wê çêrok nê mey kurdî hemî aqil e. Gava wera gulê nê, wera naskê. Bav û kala vê çêrokna ji me re digote, ne ji goşiyê hatiye. Herê lê gulê herê, destpêka çêroka me dibê çêr çêrok me em kê gêrok. Gelî guhdara, xêrî cendirmeh û tehsîldara. Divê çi hebû çi tune bû. Te tu jî hebê bike li dinyê. Wê çêroknê xweş tu tim bîra me wînê. Divê li dûr bajarekî hebû peyakî serekê eşîrakê bû, serekê bolgakê bû, pir bi nav û nîşan bû. Lê Xwedê Gava wî ket bin emrê Xwedê û def û dîlana xakê, lê vê peya tim li rêk û laqa bû. Rojekê ji rojê Xwedê heva derdikeve derê, gava diftilê tê, li pîşaxa dibînê li kêleka kendalikî ye, berî têkeve. Nav eşîra xwe berî têkeve nav gundê xwe wê çaxê dibînê Hisikê tê, hisê qiçkî çûkî li kêlekê rêkê tê. Gava derê diskinê li kêlek li ser wê qindaqê bala xwe didê kurik di qindaqê de yê nibûye çekirine wê derê. Wê çaxê wê kurî radikê û tînê û tê. Erê erê la beke erê her kes heye dilî dêka çû kezebe çû wê zarokî çiçik çe dikin çû lê çû jî xwe dêlin û derine. Axa mala dînê kezebê neşewitê te kezeb hindir dil û cîgerê me ra dînê xwe gava kiras kezebê. Nê gulê gava hava vê di qindaqê tînê mal bala xwe didê pîreka xwe jî nih di cana bû zûk ewlad jê re hanî hatiye dinyê. Wê çaxê derê wê qindaqê jî dî dinê kîleka wê cêwî li dinyê. Dibe sisê. Wê çaxê pîreka xwe dibê, dibê law ez kê çûkim bi sisiya dibê ê kanibê zikê didiya têr bikê ê zikê sisiyê jî têr bikê. Lê heva difikirê gi navê her yekî tiştek lêkê dibê teze be. Dibê dêk qîmeta wayê haniyê hatiye nizanibê. Ji ber wê navê her sêka her sê ewladin her sê kur in navê her sika lê dikê Reşû. Reşûyê yekê, Reşûyê didiyê, Reşûyê sisiyê. Gava vê yekê dikê vê zarîna tîmar dikê de were dibê bi şora nîzîk bi dem û wexta dûr e. Vê zarîna mezin dibin. Derê dikê ber xoca, ber alima. Ji vana derdikevê alim derdikevin. Yanî her sêk wek kê hevdi di elimin îzan û marîfet û ilm û edebê di darê dinyê. Erê, erê laveko erê. Wê çaxê hevna zanên her sêk birakê hevdin e. Ferqa wan tine li cem dêk û bavikê. Lê gulê dîsa dibê bextanî dûr e, bi soranî nêzîk e. Di Rebbê alemê Xwedê eclê vî tînê heva dikevê ber candanê bavkê vana. Van dikê arta zarê jî xwe xelas kirine gî arta gihîştine 15 saliyê 20 saliyê. Wê demê van her sê kurê xwe dikê dibên werin vi derê kurê min biskinin li cem bavê xwe li vi derê. Wê çaxê divê bav û milk û mewalî te pir e, ma tê vê çûl me belakê. Bav seba xatirê gi heq û hiqûqa henda nekê, divê reşwê silef mîrasê min divê, reşwê dudiyê divê, reşwê sisiyê nabê. Gava vê yekê divê û serê xwe didinê û derê axiretê. De were ha, de were na, kî kê zanibê kijan reşwa dibe kijan reşwa nabê, ma navê hersêka reşo ye. Li wê çaxê dayika xwe dibê, dibê winê çûkin çûnekin kurnê min û bavê we vê gotina kir û serê xwe dîna axiretê çû gornê. Wê çaxê dibê her sêk bi hevdira dibên, her sêk bi aqil in, her sêk bi bi îzan û marîfet in, her sêk bi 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 ilm in, ilm devê van de heye, her sêk alim in. Dibê wele gemê têkevin rêkê, em ê herin cem qadiyê bajêr, ew ê ji me re vê yekê li ser hev derxîne. Gava dikevin rêkê hevna derin ev rê de dikevin rêkê li rêkê balê xwe didinî sedikê dewarek di wir re çûye. Antireke, kereke, hêştireke giçî ê di rêkê re çûye. Wê çaxê kurê Silef dibê dibê balê xwe pê din vê dewarî di vir re meşiye bi navê Xwedê çavê xwe yekî kûr e. Gava we dibê Diskinê. Ê dudiyê dibê çi? Ê dudiyê dibê ez balê xwe didimê dûvê xwe jî qut e. Dûv dûvê xwe tune ye. Ê sisiyê jî dibê dibê ez balê xwe didimê heve dewara lingekî xwe yî kût e. Lingekî xwe yanî lêşê şikiyê lingê xwe yekî kût. Gava vê gotinê dikê bala xwe didê peyak ji wê de derdikevê dê. Selamun aleykum aleykum selam silava didê silava Xwedê dibê bi her sêka re dibê dibê ma we ti dewer nedît vê rêkê re çû li vi derê bû li vê dorna bû. Vê çaxê ê sileh vê re dibê, dibê ma dewarê te. Çavê xwe yekî kûr e. Hewa dibê erê wele çavê xwe yekî kûr e. Ê dudiyê vê re dibê, dibê ma dewarê te dûvê xwe yî qut e. Dibê erê wele dûvê xwe yî qut e. Reşoyê sisiyê vê re dibê, dibê ma lingekî xwe yî kût e. Dibê erê wele lingekî xwe yî kût e. Hersêk bi hevdira dibê divê me nedî. Gava divê me nedî vê tompeya dibê ço hûn zanin. Vê dewara him kût e, him kûr e, him î qut e. Û him ser de dibên jî me nedî. We ço zanî? Dibê a. We dewarê minî biriyê. Ma çûyê firotiyê we çû çi kirî we dewarê minî biriyê. Çamê şaxa hersê ga dikê û dibin derin cem qadî li darî din. Gava derin digirin cem qadî, qadî dibê çi heye dibê welle vê sê peyana. Ez bi rê rastê re bi rê ve rastê hatime lê rê. Min vê ra got, Dewarkî min hinda bî, yekî min ra got kûrê, yekî min ra got kûtê, yekî min ra got qute. Dî vê xa tune ye. Û ser wê da jî min ra dibê û dewarê min rast bê rastî bê tûnî ye lê û her şêk dibîn dibê me dewar nedîye. Wê çaxê qadî ban dikê dibê kê gotî dewarê dewarê vê merî kûr e dibê Reşoyê Silef dibê min we got. Dibê te çû zanî kûr e? Divê min bala xwe dayê, rêka tê re dimeşê, li vê alî gende rêkê û li vê alî rêkê çawîr heye. Vê dewarî tim ji yalîkî xwarî, ji yaliyê dudiyê nexwarî. Yaliyê dudiyê çawîra xwe ji ê yaliyê xwarî çêtir e. Min ji ber wê min got vê dewara ya çavikî xwe tune. Dibê temam. Van dike ê dudiyê dibê ma te çû zanî. Vê dewara dûvê xay qut e. Reşoyê dûviyê tê dibê erê wele min we got, min got dûvê xay qut e. Xêr min got dûvê xay qut e. Divê leno min bala xwe dayê, min lê mêze kir, eybo mesin tersa gêndik ketiye erdê, top ketiye erdê. Hava dûvê xwe hebê se, di gaxa tersa xwe werê se, dûvê xwe li ba dikê, ters li ba dibê, her tişt hinik li derkê dikeve. Na avayî. Pişqulê xaneyê giçiyê top li derkê ketiyê ji ber wê min got vê dewara cîbê xwe qut. Van ê sisiyê dikê divê ê te jî gotiye ino kût e divê erê min jî got kût e divê te çû zanî kût e. Divê Qadî Efendi wele min bala xwe dayê sê ling xat erdê da doxri çûne erdê. Lingikê lingê çarê Ciyê xwe bi zorê bêli dikê, yanê tim heywan ditirsê lingê xwe dîne erdê leno dêşê, zêde bi erdê dê bêşê, ji ber wê lingê xwe tim yekî di ban ra dikê. Gava vê yekê dibê dibê qadî vê ra dibê dibê ma hevna hersêk bêline pir baqiline, heşê xwana serê van e, dûr dibînin, ji ber wê tiştî vana Dewarê te nebiriye. Herê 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 baqil ku de herê baqil e Tim heşê xwe li serê xwe ye Sekê hersek baqil e Kes nizane werê bi vana re Dogrê gotina bitêldarî dinê. Rê gulê li wê neskinê. Wê demê qadî dibê temam. Ma dawiya we çi ye? Win hatine çi dawi dikin? Giliyê we çi ye? Vê çaxê hersêk vê ra dibên, dibê wele bavê me hankî bû berî herê mirinê. Bi me ra got em hersêk kurê vê mîrî bûn, kurê vê rê serekê eşîrê bûn, kurê vê Serekê axî bû, kurê vê begî bû. Lê berî mirinê bi me re got, got Reşo mîrasê min dibê, Reşo mîrasê min dibê, Reşo mîrasê min nade. Yanî mal û mawalî min li li Reşokê dikeve, Reşoyê di dê dikeve, Reşoyê sê nakeve. Ji ber wê em hatine tu ji me re bêjê em kî dibin, em kî nabin li darê dinê. Wê çaxê. Qadî Gulxadinê ev ne hersêk baqil e û mesela van jî gelek zehmet e. Vê ra dibê Qadî Difkirê dibê ramanê xwe tîne serê xwe dibê zetî li rêkê tinê ez vana zanibim kî dibê û kî nabê. Wê demê dibê hişev hûnê mîvanê min bin li cem min bin dûrin herin li hêla odê rînin û sibe da em ê sekin. Hûn kî dibin hûn kî nabin. Gava heva derê qadî dibê derê vana dikê û dê nên û sifrê ji vana re dîdinê û yekî jî yanî muraqib ya bi dizil ser dîdinê dibê win tê vana sekê her yek ji vana çi gotinê dikê seba xatirê ji min re hewal dê. Wê çaxê hevna hersek derin niha sifre da tê erdê. Hevna hersek ber sifrê derin yekê nanê xwe bixwin. Ê yekê dibê, dibê bi navê Xwedê ê vê vê nana kiriye nanê sêlê, ê vê nanê sêlê kiriye pîreke, pîrekeke, jineke, zikê xwe heye, ez bin mesim di cana ye û li mihê xwe paşiyê ye, xişkê xakê dibe. Gave vê dengkirinê gotinê dike, ê dudiyê, reşoyê dudiyê dibê, wela bi navê Xwedê ez balê xwe didimê vê goştê qeydî hanî hatî pîşa me, ne goştê pêz e, ne goştê golika ye, ne goştê hêştira ye, vê goşta Guştî kûçka ye. Gava wê dengkirinê dike ê sisiyê reşoyê sisiyê dibê dibê bi navê Xwedê vê qadî me dibê pînç e, ibn el heram e. Gava vê dengkirinê dike wayê gulê dinê dibîsê hersê gago çi. Derê wê gidenkirinê ha dikê derê ji qeydê re giştikî dibêjê. Gava dibêjê divê dema sibê hemna hersek derin diskin li pêşa qeydî. Qadî van ê silef dikê dibê kêş we got Vê nana ê kiriyê pîrekik bi du cana ye. Yek derdikeve, reşûk derdikeve dibê wela min gotî bi du cana ye. Gava jê pirs dike dibê te çû zanî bi du cana ye, dibê min bala xwe dayê. Tim yalikî nîn qalingê yalikî tenik e. Gava vê pîreka doxa xwe tê vedidê nanê xwe êkê fere bikê. Wê çaxê tex dikeve zikê wê, zikê wê dîşê tim paşiya nîn qaling dimînê. Wê çaxê qadî di meriya dikê rê dibê herin sekin weyna nava ji ku derê haniye derin se dikin rastî hîrek derdikevê di cana wê nana kiriye li darî dinê. Qadî ban dikê dibê ê dudiyê dibê we kê gotiye Vê goşta goştî kûçka ye. Reşok derdikeve dibê min we got. Dibê te ço zaniye? Dibê qadiyo. Çiqasa pezê çawîrê dixê, dera dixê, kayê dixê, cê dixê. Wê peza tim destpêka goştê wî ji ber linga de tê goştê sor paşîkê tê dûn. Nêm bala xwe dayê. Vê goştê te dînayî pêşa me ji serê xwe de dûn e paşikê goştê sor e. Hev goşta jî bi çê nabê ille bi wê heywanê goşt dixê yanî wek Pilinga, wek şêra, wek gura, wek kûçika wayê vê tiştî dixê ji ber wê tim wê heywana destpêka lingê wî done paşîkê goştê sor e. Wê demê qadî eskera dişînê dibê herin wayê goşt û firûşê qesîb hînin werin sekin vê goşta rast goştê kûçika ye gava derin qesîb tînin dikin bin Çû derdikeve qesab hewa de dibê erê wele bi çend mehekine goştê pezî reş û pezî gewr tine ye ez ji ber wê derim kuşka bi şevê digojim ez tînim difiroşim xelkê. Derdikeve hew jî goştê kuşka rastî ye vê bî re jî dibê ti jî here Ti jê mîras bibê. Wek bi reşoyê silef ra gudî tê mîras bibê. Bi hê sisiyê ra dibê, dibê te ço zanî xêrê te got qadiyê me pînçê ibn el heram e. Dibê wele gava min dî te em kirin odê û te yek jî hanî hat wek muraqib gul me dinê, gul şûrê me dinê, gul me Dengkirina Medinî ji ber wî min got vê qadiya ne qadîkî dûrî ji pişta bavê xwe ye. Merê ji piştê bavê xwe bê sifra bavê xwe dîbêse, sifra xwe dîdinê kesî li ser dînanê, ser mîvanê xwe dînanê helveger vê mîvana êkê çi gotinê bikin li darî dinê. Ji ber wê min got qadî ne kurê bavê xwe ye. Pînçê li darî dinê. Wê çaxê wê demê qadî derê diskinê li ber serê dayikê. Şûrê xwe derdixînê dibê navê Xwedê serê te qut kim te bavê min çûlê ki tu dûrî hewal nedê ji min re dayikê. Ez kurê bavê xwe me lê ne kurê bavê xwe me li dinyê. Vê demê dayik qaça dikê ber lingê kurê xwe êdî dibê xusîra miaf ki yarim çeke berde bi avê yawrim ez kê çi bi te re bêjim. Bi navê Xwedê li darî dinê Xwedê da min kurik. Ez û bavkê te va pir pêşa dibîn li darî dinê. Lê rojekê bavkê te ber vê xafitilan çû cengê, çû herbê. Di pê re bin destê nîvê şevê de ez ketim xewê. Li wir min û ta teqdîr û miqeder e yekê bibînim li darî dinê. Dergûş diqulibê û kurê min difetisê di bin de. Ji ber wê. Bi navê Xwedê min bala xwe dayê gi bavê te bivergerê û kurê xangî fedisiyê bi Xwedê ya ê min jî bikujê ya ê min berdê. Ji ber wê min çû qindaxa xwe veşart kir bin erdê û ez çûm nav cîngana, nav qereciya, nav kirîfa. Min kurikî wana ji yekî stand û min anî û hat tu bû. Min tu tîmar kir. Heta vê rojê yawrim wele ti ne ji pişta bavê xwe ye li darî dinê. Gava qadî vê yekê hemî dibîsê balê xwe didê hevna hersêk baqil in li darî dinê. Wê demê qadî dibê dibê reşwê gotî vê nana ê pîrekik di canayê ê mîras bibê û reşwê gotî vê goşta goştê kûçkayê ê mîras bibê. Lê Reşwê gotî, Qadî hîn çi ne ji pişta bavê xwe ye, mîras nabê, ji ber kesê pînç hevdin nas dike. Ez jî pînç im, wî ez nas kirim di vê yekê. Gava hevna Qadî vê hukmî didê û hevna diftilin tên cem dayikê. Tên cem dayikê hersêk derin diskinin. Li ber serê dayika xwe dibê anê tê ji me re xeber dê bi rastî em hersêk ne birayê hev dinê li darî dinê. Wê demê dayik dibê kurê min jê re dibêjê erê yek ji we bavê. We dî li erdê lê hanî kir nav we nav zwê ewladê mihnaniyê û ji ber ge ez wan nas nekim navê hersêka reşo lê kir li darî dinê erê hûn di dij pişta bavê xane lê yek bavê we dî li erdê. Gelî guhdara heva dawiya çêroka me ye heta çêroka me din tê çêroka me çû axretê. Xwedê emrê çêroka me kin kir, emrê dijminê me jî kin bike li darî dinê. Min hemî bimînin xêr û xweşiyê de heta çêroka me din tê. Gelê guhdara hema temaşevanên hêja, tumarga vê çêrokê bavê Nûrî ye, Xwedê ji me re bêlê emrê wî bike sedsalî ye. Guhdarên hêja û delal çêrûga me xweş e di qenata gundê me de. Hûn hemî xweş bin li dinyê û tim ji qenata gundê me re lêxînin laykê seba em tiştê xweş tim ji we re bêjin li darî dinê.